Kulin tevgülün cenneti Hava hava kudreti Emiro yeştim vane Emu hevali meci ibareti Sibê mîtînga azadiyê da em ben me gelê xwe ne em wek Koma Ahmed em ser sahnê Stavê xwe ji bo gelê me wanê bistîne. Cara yekî em wek Koma Ahmed tên wanê gelekî kêxweşin mîtînga azadiyê da em benda we heviyan. Em li benda godavanên muzîka Kurdî dine. Evka ya mîtingê mebesta ya mîtingê ser azadî û demokrasiyê yî û em jî wekî gel yani ez difikirim rastî jî em evîndarê azadiyê ne û evka me rêxistina me yani em her yek bi yek jî wekî rêxistî û wekî gel jî rêxistina me yani tiştê ku dixwazin bibînin demokrasiye yani ji bo wê ew qas pevçûn ew qas pêşketin û paşketin û yani mirov her çi bêje yani her tişt ji bo vî tiştî ji bo azadî û demokrasiyê bû.